Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cara dikinê kê? Sê cara? Sê cara. Nav gund ser keltik ne hene li bakurê gund ne. Ser wî esasî nav kelt lê kirin. Erê, belê bav û karan de qewê xwe xezûrê min bûn. Û dane me, me em ketine wê derê. Va jî malê xezûrê min e. Yanî we ava xwe ji vir dibir? Berê ji vir dibirin, bîr jî hebû, bîr li ortê gund hebû. Bîr jî hebûn. Pesî ku mihtac dibû av li vir disekinî, dewar danî, taş danî li vir av didan. Heger ew jî nebe em ê werin bajarê Kobaniyê herin ser kaşê miştê nûrê. Dem baş temaşevanê me ezîz, hûn li ku derê bin? Silav û hurmet ji bo we. Tenduristîk baş em ji we re dixwazin. Hîro jî ax û welat berê xwe daye bi 35 kîlometr Rojavayê bajarê Girê Spî. Ev gund vêrbin Keltê. Du gund hene. Em binêrin kijan berî kijan ava bûye. Ji ber ku jêr dibêjin Kelta biçûk û Kelta mezin. Ev a mezin e. Dema mera derbas dibe yekser çavê mera li gund dikeve mera dibîne qubbe hene. Ji ber ku berê gelek gunda de ew xanî hebûn lê niha ew xanî nemane. Lê hîna ew li vir vî gundî mane, mera kevrê reş li vî gundî dibînê. Ji xwe niha jî em bêjin baran baş bariye, tu li erdê dinerê hemî keskayî bûye. Yanî jiyanekî xweş e. Hin gund debara xwe bi pez dikin, debara xwe bi çandiniyê dikin. Lê em ê bi hev re derbas bin ji nîz de çîroka vê gundî nas bikin. Dê kerem kin em bi hev re derbasî gundê Kelta Mezin bibin. Bînerên ezîz em li gundê Keltê ne. Di vir de jî kevirik heye. Bi rastî jî dema zarok nexweş dikeve, nesax dibin, di vê kevirê re derbas dikin sê cara. Gelek gundê me yên Rojavayê Kurdistanê hene. Yek jê ev gund e. Me xwest em derbas bibin ka em vê kevira ji kengî de ye. Min hew jî nikî behsa vê kevirî bikin. Di kuja rojê de tên ber vê kevirî. Çawa zarokî xwe ter derbas dikin. Em tenê bêjin zarokê gund tenê tên lê zarokê derdora gund jî tên. Em karin we nas bikin merheba ji we re. Ser çavan ehla û sehla. Saxbê Esmet ne? Erê. Û yadê merheba. Ka were tu jî kêlek me bisekin. Navê te jî Edlê bû? Edlê erê. Ne? Erê. Emrê te çiqas e? 70 sal. 70 sal. Erê. İnşallah temenekî dirêj bê û siheta xweş bê. Ha te jî. Ev kevir ji me re kî behsa vê kevirî bike. Yani va kevra bi me yani berê li vir î hî xwe îsas. Erê. Berê der vir lê cîkî din bû. Berê li vir bû. Zarî berê de zamana de têra derbas kirin. Erê î hî xwe sê derbon derbas kê qalî. Sê cara. Zaman de erê zaman de wer dikirin ho nizam. Di çend sal e tu li gund e? Va çar sal ez li gund im. Çend sal e tu li gundî? Çar sal ez li gundî me. Berê tu li ku derê bi? Mal û bavê te li ku cem? Mizxanê. Mizxanê. Ez şêxî me. Tu şêxî ye? Erê ez şêxî me. He, ser çava. Ê te. Ê tu Şêx Heyderî lê em bêjin? Na, Sêfkî me. Sêfkî. Sêfkî me. Ta tebe te ser xweş dibe. Ser çava. Ser çava. Niha ji ber de kevir heye? Erê ji ber berê de heye. Niha zarokê gund tenê tîne ne? Giya gî a kî î ke di ko mentîqe wela bîstî gî tîne tîre derosi. Erê. Ne şîhata. Erê. Niha em bêjin li Kobanê gelek gund hene rastî jî yani pir gund em çûne ev kevir heye. Heta li Efrînê jî heye. Erê. Li Efrînê jî gelek gunda heye. Erê hê. Di kijan demê di kijan saetê de derbas dikin? Çi wext be yani ata kînga zarî zarî tey nixweş hî qoye berê adamî tîre derbas dikin û qey. Erê o wergonî ya ne şata çarşem û pêncşem va tune. Berê di çarşema de dihatin. Na na çarşeme va tiştî li ku tiştî li ku dibirin ew dikin war va dibe. Ê kes di gundê we de hebe wê nexweşiyê rehet dike. Erê em zanim gîr rehet dike çi be. Kî me kî heye me di gundê we de? He? Mesela em bêjin ên roja çarşemê kî rehet dike? Mesela kî? Pîr pîr bi xwe dibirê. Çi dibirê? Erê mûrisan dibirim. He? Ew ê dibirî din behcên dikim yekî ew rehet dibe. He? Balûk rehet dibin. A mesela wek destê min ev çi ye? Ava destê te dîro be, têr ew bibe rehet dibe. He. Tişta re wê rê çarşemê bibir rehet dibe. Çarşemê. Erê rê Te çi çarşemê. dibirê têr? Ev qelemê dibirim. Ha yê Qelem. Erê qelem, qelem. Çend çarşema? Sê çarşema hûnî înşallah. Çend ji kînga ve lê hatî? Ev bi sala ye. Yê bi salan e heya ku rehet dibe tê tim walî. He. A ku rehet bû jî tu yanî bi sawînê meke. He. A wekî dî ku te ew rehet bû. Erê. He. Xelk tê te ba te? Erê alem gî te kî gî derê telefon telefon em dikin li li deran telefon em dikin dibê pîr bibirê ez jê re birim dibê rehet bî. He. He wanî. Yani tê cem te lê tu bi rêya telefonê Na na ez yanî dûr be telefonê a ku nêzik be ji tê cem min. He. A wanî. Tê cem û tu bi qelem. Erê qelem e. Erê. Te ji kê girt ev destê kê bû? Wala destê me malê me diwargot birê ez jî. Bavê te dayikê te bû? Birê min birî û min got bibire ez min jî birî. Birê te kî bû? Birê min ê mezin Boz e. Li ku derê niha? Mizxenê. Mizxenê. Mirî mirî. Rehma Xwedê lê bê. Rehma li mirî. Yani destê xwe da te. Erê destê xwe da min. Dema hûn dest didin hevdin hûn çi ji hev re dibêjin? Wala tişta adibî destê min ji te re tî ji misilmanan misilmanek mecbûr bû tî werî jê dibirim rehet dibê. Yani hûn dest didin hevdin lê çawa bes gotinekê. Na gotin. Yani mesela na em bêjin a wek ka. Ana hûn dest Xelkê re nabê. Ya mesela hûn dest didin ana didin hevdin lê bes gotinekê ji hev re dibêjin. Ya dibê bibir erê başî dibê bibir. Erkam ne çawa mesela na te bide lawî xwe. Bidim lawî xwe ez heya ku dimirim nadim yekî. Bira min xêr ji min re bê ez kê dûra ku mirim ez bîrim. De temenekê te dirêj bi şala emrekî dirêj bê. Xwedê te jî dirêj bê. Ama me nizanê me kengî bimirê me nizanê. Ez ku zanim ez min berê vî re gotî ku ez mirim tî bibirî ku ez hebûm ez pîr dibirê. Mesela em bêjin a niha destê min destê wî ne. Gerek ez çi jê re bêjim? Tiştekî çi bibî? Mesela bêjin destê min ji te re. Erê. Bes. Erê. Ew gotinek e. Ew. He. Birê te da te. Erê birê min. Kê da birê te? E wala birê min a nizom. Mezin e. Emrî birê min sed sal e. Çi zom e? Bavê te, dayika te, apê te. Qe hewno ne. Kî nizom wala. Li goşta re. Ji berê de malê me ji berê de dibirê. Ji berê de. Niha Esmet Kamil bi te re bijî. Ev zarokê te ne? Erê. Nav çi ne? Navê xwe Şehîn e. Şehîn wê din? Ka were were. Xeyle. Xelîl. Xelîl ka were were. He. Ji berê de dibirin. Erê. Erê. Yani rastê jî karekî gelekî baş e. Însan rehet dibin. Erê. Lê gelek caran jî însan hen jî aciz dibe. Ji mîvana, ji Na, dera. na. Tene, ne? Tene. Yek merî dixwaze çakê malê me re bixe, nanekî me re bixe. Erê. Tu ti car aciz nabe? Na, aciz tune. Aciz min tene. Tene. Na. Ez giyana ku î ji min de ew dibe ji wan re çê dikim dixwazim. Guneh, guneh çi re? Birîn bê ew bê çi re? He. Yani tu kêfxweş dibê dema yek tê ba te? Kêfxweş dibim erê. Kêfxweş dibim ji wan re birim behcanê jî re dikim ê va balûk işk dibin. Wekî dikî xûn dibe gî lê. Yani hin balûk? Hin balûk e û hin mûristanan jî dibirin. Qelem e û hin. Ê balûk tu çawa jê dikê? He? Ez wanî diçirin bi kêrê û qelemê û cê dikim û çend dijmirim çend balûk e lê ne ez guarga dikim û li vê rehet bî. Bi cê? Herê bi cê. Cê dikim êkî û va mûristanê wanî jî bi qelemê dibirin. Heftakê de Heftakê diqede? Diqede erê. Erê. Tu çi karî dikî tu? Wala ez şivanê ber devê re pez im. Ber me pez. Şivan giştî dengxweş in ha. Erê em didine kilama caran. Stran dibêje? Wala car em didine kilama yek caran. Ka yekê yan kî hema kurta yekê bêje. De were lê. Lê lê. Tew tew. Kul û belayê zalimê ez û tene di vî gundê me de ez û tene kul û belayê zalimê kul û belayê ez û tene lê. Were lê nezebane te dikime ji siban û heta nîvê varê. Dişira rojekê Rebî alemê qe serê xwe ra nakî li min e kul û belayê nevî gundî me de ez û te ne kul û belayê lê. Ay gelek spas dengê te sabe. Ev tu li baqî xwe de guhdar dikî? Her ez baqî xwe de guhdar dikim hemek cara li çolê didine kiram. Ha baş e. Tu kêfa ne? Wala şivan hevalê me gundî ne em çolê didine kiraman. Baş e. Kamê na zarokî te re derbas bikin û ka wîne çi bêje? Dibira dikinê kê? Sê cara. Ev nexweşiyek di qirka însana de çêdibe. Di qirikê de çêdibe. Hîqo. Erê. Dema dikuxê çawa dike? Hîqo dikuxê bere dikuxê niha sama tixtor hene hink tên hink nên pir tên jî derbas. Niha gelek zarok bi vê nexweşiyê jî got dimirin. Erê ku berê pê dimirin. Berê hîqo sor zarê gî wanî pê dimirin. Niha ve dewiyên xweşî tixtor hê û tê re derbas jî dikin. Çilo ma wextê hazir be em tê re derbas. Ev nexweşiya tenê ji zivistanê çêdibe ne? Ê wala tim caran hê milet tê çi wext bê tê havîn bê bihar bê payîz bê elam tên vê derkê dikê vira sê derba derbas dikin darin dibê em rehet bûne yanî rind e. Ew çawa qixik çawa çêdibe ka qixikî? Tim Tim caran wala dikuxin. Ev ev. Di dersê derban ku tê re derbas bû rehet bibe. Sê car te derbas dikî? Tirisme, tirisme. Erê tirisme. Sê cara? Were. Sê cara. Sê cara. Niha ez zanim gelek caran dibêjin gerek sibeh zû bê. Wala behsê her caran nîvro jî tê, sibeh jî tê, çi wext bê tê. Weke rojê qedîm e ji mêj de vê dike gelek însan tê. Baş e. Gelek spasiya we dikim mala we va bê. Zehmet bav dê te bê destê te sax be. Sax be. Temaşevanên me, em derbasî gundê Kilta Mezin bûn. Me xwest em dîroka gund nas bikin, yekser em derbasî cem apê Nafih bûn. Ew kesayetê herî niha bi temenmezin di gund de ye, bêtir nas dike. Me xwest hinekî dîroka gund em nas bikin. Merheba ji we re. Ehlên û sehlên. Me got herî mezin tu yî. Erê. Ne? Erê. Temenê te çiqas e? 70 sal e. Înşallah temenekî dirêj bê. Xwedê ji te razî bê. Sax be. Ev gund, niha ji ber ku du gund hene bi navê Keltê. Erê Keltê mezin hê, Keltê çûk hê. Ev a mezin e? Erê va a mezin e. Kijan berî kijan ava bûye? Zanî her di bi hev re ava bûne. Her di bi hev re ava bûne? Erê ava bûne. Her di jî mirovê hev in, berî hev in. Na ewna şedadan in, em jî qurîbegan in. Û asiyan û şedada tê dane Keltê çûk û Keltê mezin jî qurîbegan in. Giştî mirovê hev in. Erê gî jî merî hev in. Erê gî merî hev in. Erê. Ev navê gund ji ku hatiye? Kel. Nav gund ser keltik ne hene li bakurê gund in. Ser wî esasî nav kelt lê kirin. Ew çi cî av tê disekinin? Erê va cirn in, nolê cirnan in, av tê de disekinin keltik vê re nav vê re digotin keltik. Erê. Û va va gunda ser esasî wî va keltikana nav kelt lê kirin. Gund kê ava kir? Kê ava kir? Bav û kalê me ava kirin. Yani em bêjin gund yani çiqas sal daye? Ji xwe em behsa dîrokê bikin, dîroka me. Wexta ku dinya şên bû va vê derê de rûniştî bû. Miletê me li vir e. Miletê me tê de rûniştî bû. Erê. Erê. Wanî ye. Niha gundê we rastî dema me re derbas dibê didin hemî kevirê reş in e. Erê kevirê reş in. Kevirê reş in ew in bes yanî qerac e ew xweş e yanî. Erê. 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 Niha gund çend mal ne? Niha em tê de dewrê 15 mal. Berê pir bû. Berê çi qasa bû? Berê siçel malek, çel pênce malekî tê de bû. Gî çûne di Memicê, Kobanî, Reqê, Qamişlî gî tu wanî çûn niştin. Yanê bela bûn milet? Erê bela bûn. Em di şoreşê de bela bûn lê ji berê de derketine. Hinek berê de derketin, hinekî şoreşê de jî bela bûn. He. Anê. Yanî ji bo debara jiyana xwe? Seba cîhana xwe çûn yanî seba xwe îş bikin xwedî bişixulin Kar bikin. Kar bikin seba Bixwînin. Zarî xwe xwedî xwedî kin bixwînin zarî xwe bixwînin seba wî mekteb li cem me tune na niha 35 zarî me hene û mekteba xwe tune. A îro yek çû li keltê dixwîne ser motor ket niha mextere niha misteşfê de. Xwedê rehetê bide. Yani berê dibistan hebû, mekteb hebû. Mektebê me vî vaye. Hey hîne. Dewra dewra nîzama li Be'es de hebû. Mekteba me hane nîzamê ye yanî ê hedîs e ne ew e. Mektebê me ê hedîs e. Berê va gundana gî dihatin mektebê me dixwendin. Erê. Gî dihatin, Keltê Şerqî dihat, Şêxwarî dihat, Keylik dihat, gî dihatin li mektebê me dixwendin. Niha jî mekteba me tune. Niha jî Mamoste ji me re mamosta naşînin. Waniyê. Jixwe niha zimanê Kurdî, zimanê dayikê yanê di gundê we de gelek xwendevan derketin. Wala hinek tê de tixtor hene, tê de muhendis hene, tê de ew hene, gî hene. Niha li Kobanî rûniştine jî muhendis tê hene, muhendisê kehrebê tê hebûn, gî tê hebûn. Erê. Gelek xwendevan. Erê tê tê. Û jî em te got 35 zarok hene hem jî zimanê Kurdî dixwînin. Binê va çend hema li vê derê ne ha. Binêre. Di zemanê dema we de we bi erebî xwend? Erê me bi erebî dixwend erê. We erebî jî nizanî? Ha? Erebî em ho bûn yanî. Nûrê ku em niha çito yê ereb tên kurmancî dikê bixwîn ho dibin. Em wanî ho. Di gunda oda mîvan hebû berê? Erê. A kê bû? A Hemid a Îbramê Xeylî Mixêz bû. Li ku derê bû ew oda? Oda li ortê gund bû. Ew çiyê te bû? Apê te bû? Merî me. Merî we. Erê merî me bû gundî. Hemî mirovê hev ne? Erê em gî merî. Eşîrê ne? Qurî began. Qurî began. Erê. Çend ata tê de ne? Û sê çar yanî sê em gî ata kin bes fir'e fir'î bûne. Erê. Erê. Ka navê wan bêje. Navê wan malê Kereyê yek, em malê Evdê ne. Malê Hesenê Evdê û Hesmixêzan û erê û erê malê Şêx malê Şêx Bekir ew jî merî me ne û şêxê me ne. Ew Erê. Ew nî. Ev ne? Erê. Ji xwe bi rastî jî gund hemî yanî çi qasa eşîrek din be jî dema dibe gundî dibin mirovê hev. Erê gî. Gundî yê hev. Erê. Yani ti em ferq tune. em merî hev in ne Erê. eşîreke din e ku Erê, rast tê de heye em em gî merî hev pismamê hev in. Tedî gelek cara em dem gunda Erê. dibêje sê eşîr ne. Na. Li ema bi hev re mezin bûne, Erê bi hev na re. na em gî merî hev in. Erê, rast. Merî hev e heq in yanî ne Erê. kesî xerîb nêv me de tune. Berê. Awaniyê. Berê. Anha çend mal tê de ne? Ha? Anha çend Em mal? dorê 15 malan e tê de ne. 15 mal. Erê. Erê. Em ciyanê dikin ne rê hê, ne kehrebe hê, ne mekteb hê, ne mamoste hene. Ne miştera ku hîro ser motor çar e ser bûn, yekî mixter e, yek jî nik şikestî, qîzike nik şikestî li mal e. Xwedê rehetê bide. Awanî. Xwedê rehetê bide. Xwedê ji te razî be. Ji me re behsa gund veke. Berê gundê we çawa bû? Mesela dema cejn bihata, eydek bihata, gund çawa bi hev re bû? Wala gî dihatine cem hev de, gî eydê hev dikirin, gî diçûn dihatin, wanî bû. Di dawata de? Erê, gî dawata de jî wanî bû, di eydê de wanî bû, gî derê yanî her minasebe wanî bû. Erê. Berê gundê we çend roj dawat hebûn? Mesela dema dawetek çêba? Sê ro hebûn, çar ro hebûn dawet dikirin. A te çend roj bû? Ha, o min bê dawet bû. Vo pîra xwest bê dawet bû. Tev hema me. Yani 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 şansa te jî bê dawet bû te. Tu ji ku derê? Ji Qiçikê. Qiçikê? Ha. Mirovê hev ne. Erê. Erê. Şansa bavê xwe bavê xwe apê min. Ser çavan. Erê ser me. Çixa em bêjin di gundê we de wîn debara xwe çi dikin? Yani bêtirî xwe çi diçînin? Wala em debara xwe çi dikin? Em çandinî dikin. Yani em bêjin çi diçînin? Cê diçînin, gênim diçînin, colika diçînin, nîsko diçînin, kemûnê diçînin ku wanî û pêz xwedî dikin. Pez heye. Erê pez xwedî dikin wanî karê me vaye. Felah in. Erê cotarî. Cotarî ne. Kurmancî dibe cotarî. Cotarî erê. Berê cotê dewir jî bû. Erê me bi haleta me bi xwe bi hêlet cot dikir. Hes dikir yekê zanî cot dikir genim desta direşand û ser cot dikir paşê jî me bi pale dikir. Ew ê demê zehmet bû. Erê. Ana em bêjin derasa çêbû. Erê niha niha va Patûs çêbûne. Va wexta xweş e yanî. Qolayî bî yanî tişkî Tiştî zehmet nemaye. Zehmet nemaye ew nemaye. Wanî ye. Baş e. Rîspiyê we berê kî bû? Mesela jin jî hebûn û peya jî hebûn. Ka ji me re behsa kê bike? Rîspiyê me bavê min muxtarê Qurî Bega bû. Muxtar bû. Erê. Aha. Navê xwe çi bû? Navê xwe Nafeh bû ew jî. Ew jî Nafeh. Erê bavê min mir ez zikê dî xwe de bûm ba'dî wî ev çel rûyî bûm. Navê te navê bavê te. Navê min navê bavê min lêk. Awanî. Wekî din kî hebû? İbrahimê Xeylî Mixêz hebû, Şêx Mislim hebû, Hisê Kereyê hebû, Mistoyê Kereyê hebû, Apê Ehmed hebû, Ehmedê Evdê hebû, va gî hebûn, va extiyar bûn yani. Ev kar, kayê jina ji me re de ka. Jinê vê gundî berê kî hebûn? Jinê gund ogiye xwedî va malxana gî jinê xwe hebûn. Navê wan çi ne? Ka navê wan bêje. Navê wan Fatme bû, Zelîxe bû, Emîne bû, Îso bû, Zelx bû û va gî navê kulfetê xwe wana bûn. Bîra gund jî hebû? Erê bîra gund hebû, me gî av dikişand ser bîrekê bû. Biqasa gund gî ser bîrekê bûn. Av dikişandin. Çend gund e yanî? Yanî milet pir bûn. Yanî gundê we? Erê gundê me gî ser bîrekê bûn. Gî ser bîrekê. Erê av dikişand çîne bîrî me dewar didû da şevekê me dewar didû nan dikir û halê berê gî teew bû. Baş. Em werin cem te carê din ew çîroka çi bû? Mesela em bêjin ev berê dema Osmaniye de pere ji we dixwastin. Erê va çar gunde me hebûn. Va her çar gundan herd kelt herd keylik. Va wexta dewra Osmaniyan hatin go ya wina ji gund derkevin ya wina pera bidin. Rabû yek ji kurmanc bû ji tirkî bû navê xwe Yehya bû. Hat got wina ez ji we re gunda xelas kim wina du gundan midin di dijî êwe bin. Rabû miletê me yê qurî bega herd gundê herd keylî girtin keylîgê çûk keylîkê mezin yê pêşin û yê paşin gir ew kirin û herd kel danekê. Ew ku wexta ku dikê sînor çêbû Ew çû tema. A got difiroşim. Me re dîsa bav û kalê me jê kirîn. Ya ew sedema çi bû? Çima Osmaniye pere dibirin? Ew bû. Wê çaxê dewra wan bû. Dewra Osmaniya bû. Wanî bû. Sebebî wayî pere jê distandin. Yek bi yekî Derîbe, jer dibin derîbe Ereb. Erê, Ereb derîbe em dibin yanî ew jê jê distandin. Qumsinî jê distandin. Cibarî yanî wina pera bidin ya wina ji gund derkevin. Belê. Awaniyê. We car din gundê xwe kirî? Erê, me careke din kirî pere danê ku ew jî çû. Baş. Mala we va be. Gelek spas seheta we xweş. Erê, ya te jî xweş be. Ev keçikê xweşî kî ye va? Keçika min e. Hey keçika dela navê xwe çi ye? Wer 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 wer. Hesînat e. Hesînat? Navê te çi ye? Merheba. Ehla we sehla. Çawa tu rehet e? Saxî tê wanê tî sax bî. Navê te bi xêr? Zelxe. Zelxe. Erê. Û navê keçikê? Esînat e. A kî ye? Qîza kurî min e. Navê bavê xwe çi ye? Ehmed e. Ehmed, ka kanî? O Yuhan e. A, wî dikene ew e? Erê, ew dikene ew. Xwedê bêle. Berxwedar bî. Xwedê. Wî hatin ber pezê xwe. Merheba. Ka wer wer ka beran bixwarin beran. Em beranê bibînin. Navê xwe çi ye? Wêsoyê. Weyso. Erê. We ji ev hez kir? Na. We çawa ev dibir? Me ez li gundekî û ew li gundekî. Ez salokê me vayî ji keltê ye. Ê we çawa ev didî? Ê milet orta me çêkir. He milet. Erê. Bes pişta te jê hez kir. Di piştê berde. Erê lê. Çend zarokê we hene? Heşt qîzik pênc kurik. Maşallah Xwedê bêre. Berxweda. Giştî ba te ne? Na min gî dane. Giştî zewicî ne? Erê. Gişkî zewicî ne. Qîzik çûne malê xwe? Erê qîzik çûne malê xwe, kurê çûne malê xwe. Tisê li ba min in, di dî li Brêtanyan in. He. Erê. Te bîra wan kiriye? Lê li min bîrê nekirî. Qey bû deh sal, panzdeh sal. Werin werin cem anê werin ne? Ne. Werin. Erê. Ka ba wek bê werin. E werin ma tê nê nê. Ne? Nê. Nê. Xweşka ba tana nê. Kat apê çi bû navê xwe? Were wê were. Weysu. Apê Weysu. Ka peze te nehat? Pezê me nê. He? Merhaba. Ehla ve sehla. Çawa te rehet e? Elhamdülillah sağ ol. He. Ka bigir min te re bê? Pezê te çi qas ye? Valla çel pencak e. Çel pencek. Ev tenê lê hinek di vir jî hene. Hinek derhanê vî. Ev jî ne? Wî li wir li wir radikevin. Erê. Li vir tînin vir bo çêrandinê. Erê. Îsal biharek jî xweş li baba ha. İnşallah inşallah inşallah. Baranê xweş barî. Anha biharekî xweş derkeve. İnşallah. Pes pes çawa ye? Niha ticareta wê çawa ye? Wala tena ne pes para nakî. Berê dikir. Kesek nakire tamam baran nebir hîn erdî eşke hîn. He yani pişt re çê bibe. İnşallah çê bibe. Ne? İnşallah. İnşallah. Ha bin benar ew beran beran. Çawa dike çawa dinare em nikarin herin cem. Kon herin cem. Ê were. Nerê were. E kayîn kayîn. Ka em em beran bibînin. Bibîne were. He. Li me naxê ne? Tişt nake. Tada mara nare. Ez ditirsim. Lak. Kanî? Cevrak. He. Allah koçik bixe. İşe naxi, işe naxi. Lak. He. Nate. He. He. Ka beran nehat? Nate. Berê dizanê beran çi dikirin? Dixemilandin. Zengilê wan hebû ne? Morîk vê dixistin. Digotin ji bo çav. Ne? Te te çi nekî te? Te beranê xwe nexemilandî? No no nexemilandî. He. Na ev qube, ev ê were, xaniyê were. Kam kanê here wer binêre? Erê em konin. Rastî jî temaşevanê me em çiqas digerin, gele behsa quba dikin lê ema em nizanin yanî kê ava kirine, gundiyê bi xwe ava kirine, kesê din ava kirine. Kam here ba qubê we jî. He. Ka tu jî nayê? Ka were. Yalla yalla ha. Ya Rab. Ev ka em ê her ciyê qube vir. Ciyê qube de. Ev ciyê peze. Erê. Ka were. Berê digutin. Ev xaniyê na ev xanî berê wî bi xwe tê de bûn. Erê. He? Erê berê em xwe tê. Kê ava dikir? Yani kê digirt ew xanî? Bavê xwe. Bavê me. Bavê te kan nêzî bike? Bavê te navê xwe çi bû? Navê xwe Elî Hemedî Hesen bû. Wî ava kir ev. Erê. Berê mala bavê te tê de bû. Mala wî min tê de bû. Û dema tu zewicî a te? A dûr ez hatim yek. Tu ket vir. Erê. Na çend metro ne ev? Wellay çar pênc metro ne. He. Yani berê malê gundê we hemî vê qabna bû. Erê berê yî xwe bûn. Niha rastî jî gelek gundan derin taybet li Efrînê li Şêrawa pir bûn. Erê. Ê wan qabê wan ji kevir bûn. Ê we ji axê çêkirin. Ê me ji herî ye, erê axê ye. Axê herî we çêkiriye. Ev çî kirek wê? Mitbax e? Erê. He. Ka bide, bide, bide anê. He. Ji me re behsa quba bike. Berê gundê we jî hebûn? Erê. Gundê we jî hebûn? Erê, xwediyê min jî hebûn. Li vir jî hebûn? E li vir jî hebûn. He. Vaya ê mala Xezûrê min bûn. Erê. Vaya han jî ê min bûn. Va herdî han qul hilne Ê te başqa bû? Erê. Ê min bûn. Yani her yek bizewiciya jê re qub ava dike. Erê. Berê bav û karan de qubê xwe Xezûrê min bûn. He. Û dana me, me em ketine wê derê. Erê. Va jî mala Xezûrê min e. Ana milet tê de rûnanê. No, no em kar malê dikin êkê. He. Ê kijan xweş bû? Qub ew xweş bû li evê nû derketine. Ê vayê xweş e ma tu nizanî vayê xweş e mitbax, hemam, salon. Feretir e, mestir e. Erê, şebab in û va herib û baran di bariya em ditirsiyan. Yanî av diket hindir? Nedikete hindir, na. Erê. Av nedikete. Ê dîsa herib û hilet kê hilweşiya. Em ditirsiyan. Ê em niha natirsin. He. Yanî em mesela ciyê xewê başqe bû? Cihê mîvana başqa bû dîsa? Erê lê. Ne. Erê lê. Bes biçûk bû. Biçûk bûn. Bes ana ev e. Vaya vekirî. Ortê xwe vekirî. Vekirî. Erê. Em karin ne derbas bin? He. Here hindi binê re. Binî xwe dîreg e. Yani rastê jî gelekî xweş ava kirine. Erê. Yani belkî her kes jî kanî vê ava bikira. Yani Erê alemê gî dikir qey gundî me gî wanî bû. Ê çawa ew digirtin dema te dî ew qib çawa digirtin yani. Yani herî ye. Erê. Çawa Kelpîç birîn? kelpîç dane ber Kelpîç. hevde. Erê. Kerpîç dixistin bini û peşa Erê. axir. Erê. Ha. Lê kelpîç Bes germ bûn. germ. Zivistan Erê. û havînê jî Havînî jî honik bû. xweş bûn yani Erê. baş bûn. Ha. Xweş bû. Nebînê van bû van Ha. êş xweşin şebabin bes e qerimîne. Ha. Heya çend sal hûn tê de man? Em xwe 15 sala me di xoniyan de bûn. Zarokê te li wir bûn? Erê. Çend Pênc sal? pênc qîzik di kurik. Li wir bûn. Erê dirê jî ez çûme Memijê. Ha. Te bar kir çû Minbicê. Lê ez belkî si salî em li Memijê bûn. Ew nevegerin gundê xwe. Em ez kolê ve vegeriyan ava jî hatin mecbûr kê war xizmete me kin ez kolê nikonin. Ne kalî ne xort e maşallah. Xwedê we cebra bêre. Berxwedar bî. Saeta we xweş. Ela wesela. Apê Xalid merheba. Merhaba, merhaba, ahla wsahlan. Tu Sağ bixêr be. hatî, ahla wsahlan. Sağ be. Gundê we rastî jî em geriyan hinekî me ji xwe niha dest baran jî dibarê hinekî keskayî jî derdikeve. Erê, Xwedê li me rehm kirî, baran cem ket. Welhamdulillah şükür ji wî re, ji Xwedê gîr re, şeba bû. Cem me va feyda meşiya av jê dibên keltik. Erê. Niha dema baran bibarê em bêjin newal heye. Erê. Û hûn dibên feyd. Feyd, em dibên feyd dimeşin. Erê, feyd. Û ev gol e û jê re dibêjin? Keltik. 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 Erê. Navê gund ji vir hatiye? Erê gund kelt bê kelt keltik. Navê gund. Keltê mezin ê keltê. Erê. Li vir esis bîye. Yanî we ava xwe ji vir dibir? Berê ji vir dibirin, bîr jî hebû, bîr li ortê gund hebû. Erê. Bîr jî hebûn. Bes yê ku mihtac dibû av li vir disekinî, dewar danî, taş danî li vir av didan. Erê. Em bêjin sal bi sal li vir av heye lê cana Na bo ku baran dibare av çêbî wek din tune ne. Tune. Erê. Îsal hîna çê nebûye. Na îsal çê nebû ila îsal Xwedê rehm kir çêbû. Çêbû. Ana hinekî av heye li vir. Erê av heye va baran li vir cem e bariya şeva bariya zarê me jî gî derketine. Li vir şikeft jî hene. Erê va şikeftane ya me dewra Osmaniya re Allah yalem kîja çêbûne em gihîştine ku va şikeftane hene. Ev şikeft bi hezarî salan e. Erê. Ev şikeftin xwezayî ne. Berê milet tê de jiyan dike. Erê berê milet tê de hebû. Xira dikirinêkê, tişt dikirinêkê, keltik mînî pînî xaniyan ew jî. Yani em bêjin ji ber ku hin li vir newal e, av jî heye û em bêjin ketir li vir e û hin jî şikeft vir hene. Erê. Yani berê miletek hebû li vir. Erê lê ekîd e lê ma berê bê min e berê vir hebûne. We ti cara ev şikeft bi kar anîne? No, no, ma tiştek bes em hîn tê dinêrin dara me hîn tiştek pê ew nekir. Yani tê bîra min mesela digotin berê apê min rehma Xwedê li wan bê. Allah rehmet. Digotin berê mala me şikeft bû. Erê wextekê em bi dewra ku Osmaniya re wê çaxê dewra li Cemel vê derê ew hebû Mirtê Mixêz. Vî gundî de Mirtê Mixêz. Mirtê Mixêz em bê ew ê gund bûm em bên eşîrê gund mesûlê vî gundî Mirtê Mixêz bû. Ew vedigerandin mîna gotî egît vedigerandin colan. Egîtên yan bê wî çaxê dewra ku va gunda kelt esasî wî wî vir esis kir. Mirtê Mixêz siwarê çaprêz. Benda berêz wî li vê derê va gunda ser wî esis bû. Belê. Niha em bêjin li vir kanî tune ne? No, kanî Kanî tune. tune ne? Bi rehmê Xwedê va disekine. Tene ava baranê tê. Tamam. Dema av tê wî nifêde çi jê digire? Mesela dibin mesela bê erdê No, av no, dide. tiştekî nadim. Bê heywan tê velxê wanî war erdê dimînê. Ba bîrgî hene her malekî bîrek xwe xerezê kolane ber mala xwe. Û şikeft çend in? Şikeft di din e, di şikeft hene. Wî cer bin şikefte çi? Em dê şikeft yanî tişt mişt berê dikirinêkê dewra Navê wan jî hene? Na navê wan tune bes şikeft. Bes şikeft. Erê şikeft. Ana mesela em bêjin tu cara we tiştê xwe xistiyê. Na na ku watekê em ê dewra nîzamê ku tişt dihat em ê xwe têya vedişart. Hikûmet dihat dewra behsa nîzama behs. Erê. Ku dihat li cem me em di rîva me xwe têya vedişart. Mesela însan hebû. Xwînî ye, îsan heye mektûm e, îsan heye nifûsa xwe tune bû, em dirîvane keltekê. Me hatiye vedişart. Tu bixwe jî hatî ketî. Pir îsan heye erê em jî hatinekê. Em dewrekê nifûsê me tune bû, em mektûm bûn. Hikûmat dihat, em dirîviyan dihat, me xwe kirêk. Erê niha we zarokatî xwe vir derbas kir? Erê emrî min di vir de me keltê badmîş kir. Erê emrî min ji 55 sal. 55 sal. Erê 55 sal. Em di vir de me berdewîr dibû, me kar dikir, me çandî dikir, me şivanî dikir, dewarê me hebû. Pezê te hebû? Erê pezê me hebû. Çiqas pezê te hebû? Pezê me hebû ji serî de hebû heya pênceyê çêdibû. He. Me muamelê xelkê digirtin, me xizmet dikir. Erê. Kanî nêzî bike ji kerema te bê. Erê me dat gundî we zeytûn me berev kirin, quwata zînî em xort bûn. Li ku derê? Me li Eftarê berev dikir. Li Eftaro, gundê Erê gundê gundê Sarî, Eftaro. Ha di Efrîn tu behsa Efrîn Erê me kar pir dikir. Erê. Erê. Erê silavê me ji bo gundê Heftêr û gundê Sarî û Bilbilê. Erê silava min ji wan re heye û Û tu jî bi xêr û selamet hatî ehlen û sehlen. Ew zarokê gund jî giştî hatine? Erê zarok gund jî gî hatine mekteb tine zarok gî hatine vê de ku mekteb hebe nedihatin. Erê. Ew gundî me bîsê si çel zarî heye mekteba me tine ne. Dere gundekî din dixwînin? Dare gundekî din dixwînin vê derê mekteb istaz nêne cem me. Di wextekê li cem me li hêlê Himis hema istaz dihatin Na li vê derê istaz nêne. Mamosteyê me li vê derê gî gundan hene li cem me keltê tune ne. İnşallah bên. İnşallah. Niha dengê te digîne wan jî te temaşe jî dikin. Erê. Wîn jî zarok bûn hatin vir. Erê lê em jî zarok. Erê em jî. Hevalê te kî bûn demê kî tu kê ve datin vir? Wala em gund gî em hevalê hebûn zor em pir bûn. Kî mesela ka navê wan bêje. Wala navê wan em bê gî çûne re yek Reşadê Bêker çû rehmetê hevalê min bû bi xaltî min bû çû rehmetê. Xwedê îşî wî rast selînê. Rehma Xwedê li bê. Erê hevalê me pir em gî na dema gî bala yek jê Emerî kurê Eşham û ew jî Mehmûd û ew jî çû rehmetê. Cîranê me bû. Ê em bên Misoyê Hemidî Bêker hebû. Ê Oro hebû, Neqşî hebû, pir bû milet hevalê me pir bûn. Wên zarok bûn. Erê em zarok dihat dilîste amaniyê me berdewêr bûn. Erê. Wa xwend? Wele me xwend, me sevî şeşan xwend û me terikand. Em li ber ber dewêr, em dixwazin herine ber dewêr. Ocaxê me pir me sazî hez nedikir mektebê. Ji ber ku ne bi zimanê we bû jî. Ne bi zimanê me bû, erebî dane me erebî nizanbû. Nizanî. Mala te va be saet xweş. Xwe te jî xweş bê, ehla û sehla, hûn bi xêr hatin ji wê re heya vir. Dewere zalimê em berê xwe bidin rohayê li dergayê. Li ser gola Îbrahîmê Xelîl bavê pêxemberan Bekî Xwedê bikê mirazê min û te re benê ay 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 Heger nebe Em ê berê xwe bidin Laleşa Nûranî, xwe bavêjin bextê melekê Tawus Bekî Xwedê bike mirazê min û te re benê. Heger ew jî nebe Em ê werin bajarê Kobaniyê herin ser kaşê miştê nûrê. Belkî Xwedê bike mirazê min û te re benê ay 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 ay. Heger ew jî nebe Heger ew jî nebe Em ê berê xwe bidin gundê Camelê. Li ser gora Şêx Mihêdînê Kal Bavê Bekir. Ew tenê derdê min û te zanê. Rebenê ay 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 Şîrînê ay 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 Bêkesim ay ay ay. Oy deng li dinê bê. Ezîzê hêja makî nêzî bike. Deng li dinê bê. Bijî ji te re. Gelek spas. Te em ji gundê xwe gerandin. Çûne Ruhayê, vegeriyane Laleşê, hatine Kobanê, çûne Miştenûrê, piştî Miştenûrê çûne gundê Comelê li ser meqamê Şêx Mihêdîn. Erê walla dengê te Talî em hatine Keltê. Erê em Keltê ne. Mamoste ev çend sal e me dixwest em rojekî werin gundê we. Îro sitfe çêbû ne? Îro sitfeke xerîb bû ez xwe hîn bawer nakim. Ez xwe ney li vir im. Ez yanî meha tême gund ji ber karê min ne li vir e. Ê em çûbûme Reqê ez Reqê re deme got em hinekî vegerê em çavekî li gund xin. Hinek tedî rê çep jî tê. Ê gava ku ez hatime gund min dît cewî gundî xweş e. Îşte Meriyekî me hat got Ezîz got hevalê te hatine li vir e. Min got kî ne hevalê min? Got hevalê Şerîf û grûpa xwe ne. Ya çawa hatê? Min got qey qey war qasa sal dibe em herin. Mecal çênebû. Çi sitveke xweş bû. Walla gelek kêfxweş bûm îro. Em jî kêfxweş bûne mamoste. Barik bû navê gundê te ji bîra min çûbû. Belkî çend caran ji me gotibû ama ji bîra min çûbû. Îro sitfa xweş bû. Keltû keyle gundê min, keltû keyle gundê min, Kobanî bajarê min lê Kobanî bajarê min. Bo gotinana hema wilo. Hema na te çêkir. Erê bi xwe derket. Ev mala we bû? Belê ev mala me bû. Bi rastî em gî çûkê li vir mezin bûn. Te dî vaya oda malê bû mîvan dihatin. Va ode bû. Vaya jî xurfa bavê me bû. Em çûçik gî me vir da mezin bûn. Rast mitbaxe jî li vê derê bû. Cî xwarinê. Hîcar vir da bû te dî zû da em derketine gî şeetî baranê lê kir û siwakirin jî tune bû. Va hêla gî çû. Me li vê derê metbexe vir bû vê siyê de jî me taşte dixwar. Wek aniha tê bîrê min. Min wê çaxê destê xwe jî şewitand bi penêr. O penêr ser paporê dikeliya. Min destê xwe hema wanî kirêkireke ew tê bîra min e. Mamosta Ezîz Kekdar, hunermendekî Kobanî naskirî ye û hevalê me li televîzyonê jî pêş bernama ku ya bû pêşkêş dikir. Bernameke gelekî xweş bû rastî jî. Bernama li ser dengbêjiya Kobanê bû. Te çê dikir? Şevbêrkê Kobanê bû. Mamosta Ezîz, Tê sozikê bidê min tê wer xanî xwe ava bike di gunda. Ji bo temaşevanê jî na hew hemî dibe şahid. Te ez girtim mala. Bi rastî ez xwe gundê xwe gelekî hez dikim, meriyê xwe gelekî hez dikim. Bi rastî gava ku xanî min jî tevî şeetî ne ku ez tême gund ez dihisim gund gî malê min in yanî. Yanî em gund hemû ji hev hez dike gî weke maleke hevdû re. Lê ez ê dîsa jî çêkime ez vê sozê jî didim. Ez nê dikime Li vê jorê hane em ê wê derê tiştekî xweşik çêkin û cihê şevbêrka jî çêkin tî dîsa werî li vê derê ji me re bernamcekê çêkî. Mamosta Ezîz hema stranek din bêje. Hema wa. Hema stranekê bêje. Em kî îcar kevneşopiyê bêjin ji ber gundê me ê kevneşopiyê hez dikin. Em ê Baqî Xudo bêjin. Ka em hema yeke wa. Were ley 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 ley. Tew tew. Xayne ez û tene zalimê va gundê min şewitî de ez û tene bê mal zalimê bê mal. Xayne Xayne te çira berî xwe daye dijminan. Te pişta xwe daye min nemayî xelkê bê malê ez tine lêy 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 lê lêy. Zalimê te dilî min nemayî xelkê kirî pezekî biznî Sivan û heyanê vara bêr destî xwe didî bine bêmal Zalimê bêmal xayinê bêmal neçarê bêmal. Ay deng li dinê be mamoste Ezîz. Gelek spasiyê te dikim. Temaşevanên me em spasiya we jî dikin. Heya niha wîn ber ekranê bûn. We li me temaşe dikir. Em li vir jî dibêjin ji gundê Keltê. Em dibin bi xatirê we.